Wek bavê xwe ve jî êzdî me. Lê tu xwe hefta ve jî bişo yeke tu kurd î. Pak, wekî sana hûn Kurdistanê bona kê çêdikin? Bona me êzdiya. Hê de navê bikin Êzdîstan, êdî çira Kurdistan? Ê de mîratê axir Kurdistan daha bedew tê gotinê. Ferme Kurdistan, ha ça bedew e. Kurdistanê de gerek Kurd bijîn. Ne ku misilman û êzdî û elewî yê dimayîn. Ça, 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 ça. A Îsa, hûn terîqa xwe nizanin. Hûn nizanin hûn ji ku hatine. Ça nizanin? Ça nizanin ji ku hatine? Ay hûn ji ku hatine? Em ji Qersê hatine. Îcar? Çi îcar? Qers erdê kê ye? Erdê Ermenî ya. Çi? Ay em û Ermenî yek in. Em ji wan in. Yanê nava eşîra Ermeniya de Ristûniye hene. Yanê êzdîkî dibêjin Rojkaniya. Ay em ji wan in, birê hev in. Lê çi re ew birê di we? Wan re dibêjin Kurd? A, bona wê yekê Kek Seîd, ku ilimdarê Gurca îzbat kirine, wekî berê berda em ji Gurca bûne. Yanê kardox û kûrdox ewa yek in. Min fehm nekir, axirî hûn ji Gurca çêbûne yan ji Ermeniya? Min tiştê hisa negotiye. Min tenê got em yek in. Pak, wekî zane, lê ziman? Çi ziman? Çira zimanê we ne yek e? Kê got wekî ne yek e? Zimanê me jî yek e. Ew jî dibêjin kosmos, em jî dibêjin kosmos. Ew jî dibêjin kartol, em jî dibêjin kartol. Ew jî dibêjin pamîdor, em jî dibêjin pamîdor. Heta navê me jî yek e. Hêka, kaxa, Susana, Şalîko, Valîko, Datîko, temam yek e. Lê dîn? Çi dîn? Dînê me jî yek e. Ew jî xaçparêz in, em jî xaçparêz in. Xaçparêz xwe xaç dikin, xaç dikin. Ê em ê jî xwe xaç kin. Aha. Zor e. Îca hûn me re dibêjin. Lê hûn xwe xwe çira ji dînê xwe dertên? Hûn kek Seîd bi zora şûr bûne misilman. Lê em bi rezîla dilê xwe xaç mala xwe de darda dikin û kes me zorê nabe dêrê. Em xwe xwe diçin. Ça? Hûn diçine dêrê jî? Erê, çira gerekî neçin? Ê ne dêra êzdiya tune. Kê gote te wekî tune? Çira gerekî tune be? Ha çira mênçêta we heye çira gerek dêra me tune be min fehm nekir. Ew ne rast e heyran. Hûn êzdî gere herin ber ziyaretê serê xwe danin. Qe ber xwe nekeve. Em êzdî merivne ne kubar in û xwedê nas in. Kî derê rê royê ye wê derê ji me re ziyaret e. Em diçin serê xwe ber datînin. Ê de bona wê ne hewce herine dêrê. Ê gişk diçin em jî diçin çap bikin. Axirê min fehm nekir hûn kî ne? Kek Seîd lê ev sihetek ez te re çîroka dibêjim. Wele gotinê te min re çawa çîrok. Tiştê ji ha jî diqewime. Miştirê ez xewnê da me. Ê tu navê ziyada nemayî loma jî te re her tişt xewn e. Ax ax. Çi bû kek Seîd? Ew te çira kire axîn? Ku neye miletê me. Lema ji dikme axîn. Herê rast e rast. Gunê min jî gele miletê we tê zanî kek Seîd. Kek Seîd were tu jî mîna me bibe xaçparêz. Tiştekî baş e zanî. Tu rast seraq nebûy. Gunê min Kurda gişka tê. Yê êzdî jî yê misilman jî. Ne min got em û misilman ne yek in. Rast e tu misilman ne yek in lê tu Kurd yek in. Na. Çira na? Bona yekê Kurd jî misilman in. Belê nîvê Kurda misilman in nîvî jî êzdî ne. Na. Tenê nîvê Kurda misilman in lê nîvê din ne êzdî ne. Baş wekî nîvê Kurda misilman in lê nîvê din çi ne? Nîvê din jî Kurd in. Çi? Ay êsa ew Kurd in lê em êzdî ne. Heyran, êzdî dînê we ye, dîn. Dînê we ye, navê miletê we çi ye? Ça êzdî dînê me ye, navê miletê me çi ye? Ça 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 min fehm nekir çi. Mesela ez Kurd im. Ê. Kurd im. Navê miletê min Kurd e. Dînê min Mehmedî ye. Cihûd. Milet e. Dînê wî Yahûdî ye. Ha, min fehm kir kek Seîd, min fehm kir. Wek sene hergê dînê me êzdî ye, wek sene navê miletê me Wek sene navê miletê me çi ye? Ew pirsa min da te. Hergê navê dînê me êzdî ye, wek ser navê miletê me çi ye? Yê hûn jî bêjin ez kurmanc im. Hay kek Seîd, em kurmanc in rastî. Bîra min çi, laf bîra min çi, bibexşîne. Kurmanc ne navê milet e, kurmanc zarav e. Çi zarar e? Zarava me jî kurmancî ye. Hûn ne kurmanc in, hûn kurd in. Nav kurda de heye gelek zarav. Kurmancî, soranî, zazayî, loranî û yê dimayî. Ay niha ez û tu kurmancî diaxifin. Demek tu ne kurd î? Kurd im heyran! Ya tenê kur e tu bûyî kurmanc? Ne ez dibêjim zarava me kurmancî ye, zarav, zarava me kurmancî ye. Ê bê tu jî mîna me êzdî yî erê? Na! Tu mîna me kurd î. Lê kê mîna me êzdî ye? Kes mîna we êzdî nîne, heman xwe xwe mîna xwe êzdî ne. Kek Seîd, wekî em êzdî ne, hûn kurmanc in, kurd misilman in, lê kî xaçparêz e? Gele miletê başqe hene wekî xaçparêz in. Demek ewana mîna me êzdî ne. Çi rewna gere mîna we êzdî bin heyran. Ew Rûs in, Îngilîz in, Fransî ne, Gurc in, Ermenî ne. Ne Ermenî Roşkî ne. De bira Roşkî bin îja çi bû? Ça çi bû? Hesena yanê em mîna wan xaçparêz in yan jî ew mîna we Kurd in. Ermenî Ermenî ne. Tenê Ermenî ne. Li gere êdî çi bin? Lê çira em hin êzdî ne, hin kurd in, hin misilman in, hin elewî ne, hin sunî ne, hin ço. Teveqil, teveqil, Te îman min qelat. Heyra, em kurd in. Tenê tu êzdî, lê ez misilman im. Lê xaçparêz? Çi te xaçparêza kete heyra? Em ne xaçparêz in.